غەمان نەخۆن. و عیسا ji şagirtên xwe re got: ji ber vê yekê ez ji we re dibêjim, ji bo jiyana xwe غەمان nexwin. Ka hûn ê çi bixwin û ne jî ji bo bedena xwe, ka hûn ê çi li xwe bikin. Çimkî jiyan di ser xwarinê û beden di ser lixwekirinê re ye. Li qirikan binerin, ew ne diçinin ne jî didirûn. Ne kewarên wan û ne jî embarê wan hene û Xwedê dîsa wan xwedî dike. Hûn çi qasî ji tîrikan hêjatir in, kî ji we bi xem xwarinê dikare kêlîkekê bi ser jiyana xwe ve dirêj bike. Loma eger hûn nikarin tiştê herî biçûk jî bikin, çima hûn ji bo tiştên din غەمان dixwin. Li sosinan binerin, çawa mezin dibin, ew ne dixebitin ne jî rîz dirêsin. Lê ez ji we re dibêjim: Silêman jî di hemû rûmeta xwe de wek yekê ji wan li xwe nekiribû. Îca eger Xwedê geyayê ku îro di zeviyê te de heye û siba di tenûrê de tê şewitandin, bi vî awayî bicil dike. Ew çi qas bêtir we bicil bike. Ey kêm îman o, hûn li xwarin û vexwarina xwe negerin. غەمان nexwin, çunku hemû miletê dinyayê li van digerin. Lê bavê we dizane ku hûn hewcedarê wan tiştan in, lê belê hûn li padîşahiya wî bigerin. û ev tiştêha jî wê ji we re pê dayîn. Ya geriyê biçûk netirsa, çimkî li bavê we xweş hat ku padîşahiyê bidê we. Ka pîroz, Encîl, Slav û rêz xwişk û birayên hêja.